پشتی پێنجی ڕۆژان فرۆکخانەیە ئیمام خومەینی و مەزنترین فرۆکخانەیە ئیرانەیە لە بەرگەشتن ئاسمانی هاتەڤەکردن. دەست پێکردنا گەشتان پشتی شەڕێکی دژوار هات ماڵباتژی بەهەفشادکردن. Ez diçim Stenbolê daku serdana keça xwe bikim. Ew xwendekar e. Dema şer gelekî dijwar bû me netkarî ku em peywendiyê bi hev re deynin. Ji ber interneta me nebû. دەست پێکردنا گەشتان سینۆردارە و دێ قوناغ bi قوناغ be. Di qunaxa yekem de geşt dê ber bi Medîna, Masqat û Stenbolê vebin. Tevî dest pêkirina geştan jî hîn gumanên xelk û geştiyaran li ser agirbestî hene. Em ji şer gelekî dilgiranin berî çend şevan me li Tehranê dengên bilind bihîstin. Kes nizanî dê çi bibe. Beriya şer, rojana 105 heta 200 geşt ji vê firokxaneyê de hatine kirin. Hinek rojan ev hejmar digiha 300 geştan. Di demin asayî de rojane 20 heta 3000 geştiyar û salane nêzîkî 7 milyon geştiyar zêdetir ji vê firokxaneyê geştê dikin. Geşt zêdetir ber bi welatên Rojhilata Navîn piştre ber bi welatên Asya ve û dawiyê de jî ber bi welatên Ewropayê ve ne. Geştên kargoyê jî dest pê dikin. Geştên ber bi Pekîn û bajarên din ên Çînê ve ji mêj ve beşeka sereke bernameya vê firokexaneyê nû her wiha jî dimînin. Geştên kargoyê jî bêguman dest pê dikin. Tê texmînkirin ku dahata firokxaneyê zêdetirî 2 milyon dolar be. Di dema pêncî rojan de nêzîkî 7500 geşt li vê firokxaneyê hatin betalkirin.